Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her çî Allahê re bin ku Rebbê alemê selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bi seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhî selat û selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di rêya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çi qayî ku li pey rêçî şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 21 ê meha Nîsanê ji sala 2019 a roja yekşemê li gundê Xelîla Em vê dersa dixwînin bi Mala Muslim re sûretê Nîsa ayeta 141 ê. Behsa munafiqa de ye. Ayeta beriya wê hinek nîşanê munafiqa digotin, digoya Muhammed mizgîniyê bide munafiqa ku ezabekî bi êş ji wan re heye. Munafiq kî bûn? Ew ê ku kafira ji xwe re dikine dost û heval û serok û mumina ji xwe re nakine heval. Diçin li cem kafira talaba izzet û mezinatî û şerefê dikin û izzet jî hemû ji Xuda re ye. Û dîsa munafiq kî ne? Ellezîne ew ê ku yeterebbesûne bîkum dewaîra. Ew ê ku çavê wan ê ku belakek bi serê we de were. Yeterebbesûne. Çavê wane ya a li hêviyê ne bîkum bi we. Yanî çavê wana li we ya ku bela bi serê we de werin. Deyîdî fein kane lekum fethun heger gelî mislimana fethek yanî zaferek û xenîmeyek ji we re Xwedê bikê nesîb mînallahî ji teref Xuda ve fethek ji we re çêbibe yanî hûn di herbê de zaferê bistênin û hinek malê xenîmê hûn bi dest bixin. Qalû lekum em munafiq ji we re dibêjin, Elem nekun meakum, ma qey em jî ne bi we re bûn? Yanî em jî bi we re ne, yanî em jî weke we misliman in. Ji bo ku em munafiq bi devê xwe dibê em misliman in, eva yanî xwe bi mislimanan re yek dihesibênin. Û em jî bi we re hatibûne cîhadê, ê di naxwe ka behra me ya xenîmê bidine me. Lê wein kane lil kafirîne nesîbûn, heger ku behrek ji kafira îre hebe, îdî kafir zaferê bistênin. Qalû lew îdî diçin ji kafira re dibêjin, Elem nestehwîz aleykum, elem nestehwîz aleykum, ma qey me jî hevatî û dostanî me bi we re nedikir. Elem nestewlî aleykum, yanî Me nedîşt gon we nekuştin û me nedîşt gon we negirtin. Yan jî me alîkariya we dikir li ser kuştina mislimana û li ser girtina mislimana. Erê em eme bi we re bûn. Yanî eme bi we re bûn. Û we nemne'ekum ma qey me men'a we nedikir minel mu'minîna. Me men'a we ji mu'mina dikir, me nedihişt mu'min bela xwe li we bidin, ku zaferê li ser we bistênin, yasfuru bîkum. Çawa? Bî texzîlîhim, me vana me şerpeze kir, we muraseletîkum, me mektûb ji we re dişandin, çawa? Bî exbarîhim, me xeberê mislimanan ji we re dişandin, ê naxwe felena aleykum minnetu, naxwe minnet û qenciya me li ser we ye. Yanî wextê ku kafir îdî zaferekê bistên ji kafira re jî hal dibêjin. Îdî Xwe Teala wê çi bikê? Fallahu yahkumu beynekum yewmel qiyamet. Wê Xwe Teala roja qiyametê we û munafiqa jê biqetênê. Çawa yê we mislimanan bikê cennetê de û yê van munafiqa jî bikê agir de. Welen yec'alallahu lilkafirîne alel mu'mîne sebîlen Xwedê Teala ji kafira re li ser mu'mina ti rê nevekiriye. Yanî rêke ku bi em ê mislimanan biqelênin ti rê nevekiriye. Yanî divê ku misliman xwe ji kafira re bindest nekin, wextê ku bindest bikin Wê çi bê wê kafir wê mislimana biqelêne. Weke niha, weke vê esrê. Miletê misliman dev ji dînê xwe qerana, dewletê mislimana ji xwe qanûnê wan ê îslamî ne. Milet hinekî misliman in. Evan dewleta hemû jî çûne xwe kirine binê NATOyê de, NATOyê Amerîka û kafira û bê Ewropa, bê NATO, bê Birleşmiş Milletler nikare qebza xwe bavêjin. û qanûnê wa, nîzamê wa li xwe qebûl dikin lê bila ji me razî bibin. Deqena qeweta wa ja me zêde ye, deqena newin me re herbê nekin. Em ê xwe ji wa re kêm kin, ê xwe ji wa re çiqa kêm kirina ava bêhtir welatê Îslamê hemû talan kirin û xira kirin û misilmanan dikujin û va ye li ber çava ye. Innel munafiqîne heçîka munafiq yuxadî'ûnellâhe Xwedê dixapênin. Yanî haşa Xwedê nayê xapandin. Yanî meqsed jê kufra ku dilê xwe de diveşêrin ziddê wê eşkere dikin. Bê Musliman in. Deqena liyedfe'u anhum ehkamu dunyewî deqena ehkamê Îslamê ê dinyayê li ser xwe bidine alîkî. Wata ku nebe em Musliman in ê bare were herb kirin. Wê herb bare were kirin. Ê ji bo ku herb bare newê kirin, newre kuştin, malê wan nebê xenîma. Êdî dibê wela em jî Musliman in. Me de bivê bivê nake li ser xwe dine alîkî. Lê belê we wa xadî'uhum, Xwedê wa dixapênî. Yanî haşa Xwedê çilo wa dixapênî? Yanî wê Xwedê ceza bidê wan li ser vê xapandina ku dikirin. Wê Xwe Teala di dinyayê de feyeftedîhûne fid-dunya, wê di dinyayê de wê wene hetikandin. Çawa? Bi îtilla'illâhi nebiyyehu, wê Xwe Teala muttalî bike pêxemberê xwe li ser wî tiştê ku veşartina, li ser wê kufra ku veşartina, wê yuaqebûne fil-axîretî. Di dinyayê de jî wê Xwedê wa bihetikênê. Û yê li axiretê jî werne cezakirin. Û dîsa nîşaneke va munafiqa, We îzâ qamû île's-selâtî, wextê ku bi we re têne mizgeftê, dirabin nimêj dikin bi mislimanan re, qamû dirabin kusala, yanî wilo li wa giran tê, bê dilê xwe, ne bi riza xwe dirabin nimêj dikin. Yanî nîşaneke munafiqa jî ji bo ku munafiq bi devê xwe dibe misliman in, helbet divê ku can canan werne camiyê xuya bikin, bi mislimanan re nimêj bikin. Bê wê jî nabê, divê ku musil bikin lê wextê ku dikin jî zehf wa giran tê. Yuraûne nasa wilo li mêja xwe şanî xelkê dikin da bê wela va em jî musliman in. Wela yezkurûnellahe illa qelîlen yanî ne hindik jî bê zikrê Xwedê nakin yanî hindik jî zikrê Xwedê dikin yanî li mêj dikin. Xwedê neyne bîra nayne bîra xwe ew jî ji bo riyayiyê dikin. Muzebzebîne beyne zalîka diçin û tên navbera kufr û îmanê de. Ji pêr mislimanan ve dibê em mu'min in û ji xwe li ba hevalê xwe yê kafir dibê kafir. Gah misliman in gah kafir in. Erê la îla haulay ne tam xwe bi alî kafiran ve dikin, eşkere eşkere kufra xwe sefa xwe eşkere nakin. Wela îla haulay û ne bal bawermenda ve. Yanî ne sefa xwe Baskî mumina ve didine eşkerekirine baskî mislimana ve. Yanî bi her du aliya ve ji dixwin yanî em wilo em bêjin. Wa men yudlilillahu kesê ku Xwedê wî bê zalaletê felen tecide lehu sebîla tu rêke ku tu wî hîdayet bikê tu nabînî. Yanî kesê ku heq nekiribê hîdayetê heq nekê û bi riza xwe hîdayetê yanî îmanê newênê Xwedê ji wî nayêne ser hîdayetê ê gava Xwedê wî ji rê derxist îdî ya Muhammed ti rêke gotî bêne hîdayetê tu nabînî. Aydî ev ayet jî Ayeteke ku me mislimanan me ji bîra kiriye, me ser guhê xwe re avêtiye, ji ber ku em vê ayetê û yê weke wê em biya wan nakin, em me pê emel nekiriye, alema îslamê ji bo ku biya van ayeta nakin, dewletê îslamê ji bo ku biya van ayeta nakin, loma misliman bindest in û mezlûm in û li her deverê misliman têne perçiqandin û fitne û fesadî ji nav me mislimanan kêm nabe. Me dev ji va ayeta qerayê Xwe Teala jî cezayê me dayê me bi çi? Berê me dayê hev. Em xwe bi xwe bi nav hev ketina. Misliman bi xwe bi xwe bi nav hevdû ketina û kafir jî wê me berdine hevdû û em ê xwe bi xwe. Yani ne hewcê kafir li me bidin, ne hewcê kafir li me re şer bikin. Bela ku me dev ji va ayeta qerayê. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wayê ku we îman aniya, la tettexîzul kafirîne ewlîyaa min dûnil mu'minîne. Kafira ji xwe re nekine welî, ji xeynî mu'mina. Yanî hûn dev ji mu'mina biqerin. Gelî ehlê îmanê, win mu'mina nekine dostê xwe, hûn rabin kafira bikine dostê xwe, wilo nekin. Yanî neçin. Ji xeynî mumina neçin kafira, nekine dostê xwe, nekine hevalê xwe, nekine serokê xwe, nekine pêşkêş û rêzan û ornek ji xwe re. La tettexizul kafirîne ewliyaa min dûnil muminîn. Ê me çi kiriya? Em diçin kafira dikine mezinê xwe. Ê gava tu ketî bin NATOyê de, ê tu wî kire mezinê xwe mane wê ev e. Ji binê NATOya wî derkeve. Jê netirse, nikarî ti tiştî ji te bike. Lê tu dibê ez deqena tiştekî ji min nekî, tu xwe dikê binê NATOyê de, ê ji xwe dîsa hincetekê li te tênê. Ka va dewletê ku di binê NATOyê de ne, sîlaheke xwe heye, sîlaheke xwe çêkirine. Ev sed sal e xwedî dewlet in, dewletê misilman in û ji roja ewil ve di binê NATOyê de ne, di binê Birleşmiş Milletler de ne. Ev dewletê ku NATO ava kirine, ji her alî ve zengîn in, sîlaha çêdikin û nehiştina em bi sîlahekê çêkin. Ê de hûn jî sîlaha çêkin. Mesela NATO nayê li sîlahekê çêkê. Sîlahê xwe yê kevinik illa difiroşê me, difiroşê dewletê misilman e, sîlahê kevinik ku êdî bi kêr nayê. Mesela yeke meztir derxist wêya mezin nadê te got pê pê re cana herbê bikî ji xwe tu qeweta te nîne got pê re herbê jî bikî. Ya pîsik didê te wê pîsik jî deqene hûn hevdu biqelênin. Sîlahê got hûn pê hevdu biqelênin difiroşine me. Ya eyyuhellezîne âmenû lâ tettehizûl kâfirîne ewliyâ min dûnil mu'minîn eturîdûne en tec'alû lillâhi aleykum sultânen Eturîdûne qey hûn dixwazin en tec'alû lillâhi Gon çê bikin ji Xwedê re aleykum li ser xwe, bi sebeb vê mezinatiya kafira gon kafira tune mezinê xwe, êdî hûn ê ji Xwedê re çê bikin sultanen mubînen, hûn ê qeweteke eşkere yanî delîleke eşkere li ser nîfaqa xwe. Gava hûn herin gava hûn herin kafira bikine weliyê xwe, ava naxwe hûn ne mislimanê heq in, hûn munafiq in. Ava delîla eşkere ji Xwedê re yanî Ji xwe Xwedê Teala bi hemû tiştî zanê. Li ba Xwedê delîla we ya delîla mezin çi ye ku hûn munafiq in û ne musliman in? Veya ku hûn diçin kafira dikine dost û mezin û serok ji xwe re ev li ba Xwedê delîleke eşkere ye li ser vê munafiqtiya we. Yanî em ne muslimanê heqîqî ne. Ku em muslimanê heqîqî bane Me kafir me nedikire me nedikirine serok û mezinê xwe. Innel munafiqîne muheqeq munafiq fî derkil esfelî minen narî di cihê herî berjêrî ê girde de yanî a di binê cehenemê de ne. Welen tecîde lehum nesîra ti alîkarvanekî jî yekî ku men'a wan ji ezab bike tu nabînê yanî kes nîne ku men'a wan ji bike. Ha ji xeynî îllellezîne tabû, illa ê ku tobe kirin, munafiqê ku tobe kiribin, poşman bûbin, ji munafiqtiya xwe qereha bên, we aslehû û emelê xwe qenc kiribin, heta niha xirabî dikin ji vir pê de qenciyê bikin, we i'tasemû bîllahî û xwe bi benê Xwedê, xwe bi dînê Xwedê, xwe bi Qur'ana Xwedê, xwe bi kitaba Xwedê û pêxemberê Xwedê xwe girtibin, we axlasû dînehum lillahî û dînê xwe xalis kiribin ji Xwedê re, yanî dînê xalis. Yanî ku ji xeynî Allah pê ve îbadet ji kesî dî re newê kirin. Ha feulaîke me'el mu'minîn ew jî ya bawermenda re ne. Yanî bê Xwedê çi da bawermenda ew jî bi wa re ne. Di tiştê ku Xwedê dayî wa de. Ve sewfe yu'tîllâhu'l mu'minîne ecren azîmen û di pey re wê Xwe Teala xelateke mezin, ucreteke mezin yanî wê cennetê wê bidê bawermenda. Ha êdî em Munafiqê ku tobe kirin jî ew jî di vê cenetê de wê bawermendare bin. Ma yef'alullahu bi'azabikum in şekertum we amentum. Yanî heger ku hûn şikrê ni'metê Xwedê bikin û hûn îmanê bi Xwedê bênin ma wê Xwedê Teala çima we bidê ezabdan? Ma yef'alullahu bi'azabikum. Ma wê Xwedê Teala çi ji ezabdana we bike? Yanî Xwedê we nade ezabdan heger hûn şikrê wî bikin û hûn îmanê pê bênin. Yanî Xwedê ezab nade we. Wa kanallahu şakîren. Xwedê Teala emelê bawermenda qebûl dike, çawa yanî wa Xudan xêrê didê wa û elîmen û bi mexlûqatê xwe zanê. Belê. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesn û ecî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye.